Guhdar nêca hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Pênc, Li Kurdistanê îdeolojiya fermî û şêwazê wê yê îqtidarê. Eger çîrokên îqtidar û îdeolojiyê bihata nivîsandin, diyar e wê di rastiya civakî de gava herî girîng di teoriya hemdem de bihata avêtin. Pêwîst e mirov baş bizanibe ku di sosyolojiyê de rastiya îqtidar û îdeolojiyê nehatine çareserkirin. Îdeolojî weke hakimiyet û fikrîna hevpar a rêvebirina îqtidarê ku rola wan di şikildayîna hemû hucreyên civakê de baş neyê eşkerekirin, wê hemû analîzên siyasî, civakî û aborî rê li ber cehaleteke nezanî ya herî xeter vekin. Eger mirov cudahiya di pêkanîna rêbaza zanistî ya li ser civakê û li ser dinya derveyî civakê de nebîne, Wê pirsgirêka zanîn û kirinê jî hînê tevlî hev bibin. Xwenaskirina civakê jî di vê rastiyê re derbas dibe. Xisûsiyeta bingehîn a civakan xwe tarîfkirin e. Civakek nikaribe xwe tarîf bike, mirov nikare behsa hebûna wê civakê bike. Mirov ji vê re bibêje civak bûye cenaze jî li cih e. Navekî din ê xwe tarîfkirinê jî Îdeolojiya civakî ye. Mirov dikare îdeolojiyê weke pakêta fikrên hevpar a bûye îrade tarîf bike. Navekî din ê vê yekê ew e ku exlaqê civakî ye. Fonksiyona bingehîn a exlaqê civakî ew e ku hebûna civakî 100% misoger bike. Hebûna civakî jî tenê bi xwedîderketina li xwe yanî civak bibe xwedî hêza xwe ya îdeolojîk dibe. Xelek bi vî awayî temam dibin. Tevî ku îqtidar bi îdeolojiyê bi tayekî xurt girêdayî ye, dîsa jî weke rastiyeke cuda nemaze di civakên tehekumkar de diyarker e. Îqtidar bi xwe şîdeta di nav civakê de Ya bûye sazî yanî amûreke ku şîdetê dinixumîne. Ji lewra belkî nabe ku mirov îqtidarê bi serê xwe tarîf bike. Eger mirov maskeyê tarîf bike, divê were zanîn weke amûrê nixumandinê çi tê bikaranîn. Maske bi serê xwe nayên tarîfkirin. Şîdet kengî dijwar bû û teqiya tê fêmkirin. Wî wextî maske dikeve û tê fêmkirin ku ew bi serê xwe nebûye. Eger bibe jî temamkerekî şîdetê heye û hînê pir zelal wê were dîtin ku rûyekî xapînok ê şîdetê heye. Civakek şîdet wê diyar bike rewşa wê ya asayî nîne, rewşa wê ya teqînê ye. Timî teqîn bi qasî di xwezayê de di civakê de jî rewşeke nadîde ye. Ji xwe hevkariya mezin ya mejiyê hisî û analîtîk di wê qabîliyetê de ne pêşî li teqînên civakî bigirin. Wexta rewşên bi pirsgirêk derkevin 100% çareseriyên bêyî teqîn mimkun dibin. Yanî rast nîne were gotin ku ji bilî rêyên eskerî û şîdetê çareserî nîne. Em ji bo îdeolojiya fermî û îqtidara li Kurdistanê binirxînin hewce bû em van tarîfên kurt bikin. Bi îdeolojiya fermî statuya îqtidara dewletê li ser civakê ferz kiriye diparêze, rewa dike, ji bo îqtidara dewletê ya yekalî bi civakê bide erêkirin û dewamkirin afirandina zîhniyetê ye. Eger em mînak bidin, di Sumeran de mîtolojî, li cem Grekan felsefe, li Ewropaya hemdem zanist û di cîhana serdema navîn de jî dîn weke amûrekî îdeolojîk fonksiyonel bû. Kiryarên wê di asteke talî de xwedî fonksiyon bûn, qalibên bingehîn ên zîhniyetê diyarker bûn. Li gorî îdiaya bingehîn a îdeolojiyên fermî li Kurdistanê rastiyek bi navê Kurd nîne, eger hebe jî pir girîng nîne. Girîng be jî eşkerekirina wê pir bi tahlûke ye. Ev zincîra îdiayan welê dewam dike. Ji bo vê jî ji hezar cihî bahaneyan tînin. Hin bahaneyên mîna qeşayê sar û hin jî mîna ava kelandî bi serê mirov de dikin. Îqtidar û her tiştê pê ve heta qebûlê bibîne û were erêkirin van kiryaran wer dewam dikin. Bahaneya bingehîn a di bin vê kiryarê de jî ew e, Kurdistan ji zû ve hatiye fetihkirin û pê re hemû Kurd jî teslîm hatine girtin. Ya seyr ew e, haya Kurdan ji van ti îddayan tune. Ereb, Tirk û Farisekî xwediyê îqtidarê pir bi zimanekî fort û pesin dikare behs bike bi kîjan şerên serketî Kurd û Kurdistana di bin destê xwe de zevt kiriye û heta ji qala van qaşo çîrokên qehremanî û fethê jî pir zewq werdigire. Kurd jî eger îdda û rûyê wan heye ji bo bibêjin em hene, dikare devê wî ji hev çûyî van çîrokan guhdarî bike. Pir hindik qabîliyeta wê heye lê bipirse ku çi û kî hatiye fetihkirin. Rewşa wî ya heyî di çarçoweya zîhniyeta civakî û tayê pê ve de xilasbûna exlaqê nîşan dide. Îdeolojiyên fermî bi sedsalan e bi awayên cuda heta roja me ya îro tên. Hem jî weke xelekên zincîrekê. Qutbûnê nas nakin. Eger em mijarê bi mînakan vekin, Ereb ji xwe fethên Îslamê weke belgeyeke îlahî di destê xwe de mîna îspateke bingehîn digirin. Dibêjin, me fetih kir, wê wextê yê me ye. Ji fetihkirina li ser navê Xwedê mezintir ma heq heye. Îdia ev e û hînê jî pir bi xurtî xwediyê vê îdiaya xwe ne. Faris gaveke din pêş de diçin û Kurdan qonaxeke li jêr xizmê xwe dihesibînin û heq di xwe de dibînin ku dest bidin ser her tiştê wan û heta ji xwe piştrast in ku Kurd jî vê yekê erê dikin. Ji lewra hewce nabînin dûr û dirêj sedeman rêz bikin, mîna ku bibêjin ma li hemberî îdeolojî û îqtidarên mezin ên dewletan Kurdîtî jî dikare bibe îd. Tirk jî heman senaryoyan îdia dikin. Bêyî ku lê bipirsin, îdia dikin ku beriya hezar salan weke parçeyekî Anatolyayê fetih kirine. Wer ji wan tê ku fetihkirin mafekî mutleq dide wan û bi îdiayeke bi vî rengî ya xapînok ji xwe piştrast dipeyivin. Ya esas, dibe ku fetha Balkanan fetha Stenbolê watedar bibe. Lê eger tu bibêjî Amed hîç nehatiye fetihkirin, ji dema Selçûkiyan ve bi siyaseteke hevpar tê meşandin û xeta bingehîn a dîrokî jî welê ye, wê vê yekê weke êrîşek li îdeolojiya fermî hatibe kirin yan jî weke binpêkirina mafê fethê binirxînin. Lê me baş danî holê ku Kurd ji 15,000 salan ve li ser xakên dijî bû çand, bû welat, Ji lewra ji hezar qat mafê fethê maf û îdayên xurt ên Kurdan hene. Gelê Kurd herî kêm zivistan havîn çandiye, zevî vekirine, gund û bajar ava kirine, bi hezaran kul û keserê vî welatî kişandine, li ber xwe daye, miriye, bihost bi bihost nûra çavan rijandiye. Welhasil bi her cure kedê bi şêweyekî gergev hebûna xwe ya civakî li ser vî welatî straye, çawa bi derbekê dibe welatê Ereb, Tirk û yan jî Eceman. Pir bi awayekî mafdar dikarin îdia bikin, belkî te bi sefereke neheq dagir kir, lê ez bi dayîna sedan nifşî her roj fetih dikim. Îdiayeke din a îdeolojiyên fermî ew e ku têgînên Kurd û Kurdistanê girîng nînin, xeter in heta dikarin bibin sedema teror û cihêxwaziyê. Herçî ji aliyê dîrokê ve têra xwe ispat bû ku têgînên Kurd û Kurdistanê hînê Ereb, Fars û Tirk li naverastê nebûn bi hezaran sal berê hebûn. Her wiha bêqîmet jî nebû û hat destnîşankirin ku ji şaristaniyên bingehîn re çavkaniya sereke bû. Îdiaya dibêje dikare ji şîdet û cihêxwastiyê re bibe çavkanî, berovacî îdiayê îspat dike. Helwesta mînaka dizekê rez ê xwedî diqewirîne cihêtîxwaz e. Erdên ku Kurdan bi hezaran sal keda xwe tê dane çima parçe û cihê bikin? Dîsa Kurd bi xwe têne kuştin, têne dagirkirin û ya rastîn ên ji derve tên bi amûrê şîdetê dikevin hundir. Kurd çima şîdetê bi kar bînin? Xweparastina herî mecbûrî çima bibe şîdeta cihêtîxwaziyê? Nuqteyên ku me formule kirin, îdeolojiyên fermî ev çend vekirî naynin ziman, lê îdayên wan bi cewherî welê ne. Jixwe gotinên pêşiyên wan jî rastiyê rave dikin. Çi dibêjin? Alavêre dalavêre Kurd Mehmed biçe nobetê. Kurd çi ji cejnê fêm dike xulxul dew vedixwe. Îdeolojiyên fermî di çarçoveya van îdayên xwe de dersên dîrok, ekonomîk, siyaset, wêje, hiqûq, hunerên din, eskertî û heta weke zanista dîn û exlaqê di dibistana dide û weke wezîfeyeke bingehîn dihesibîne. Bi vî awayî bawer dikin ku civak rewa dibe. Îdeolojî di vê nuqteyê de hewl dide ji komkujiyê wêdetir bibe xwedî fonksiyonekê. Ji hejarketin û têkçûna gelê civakekê sûd werdigire û wî ji nedîtî ve tê. Ev yek ne tenê binpêkirina mafekî ye, di cewherê xwe de înkar û xîlafketina bi hemû rastiyên zanistî, felsefî û dînî re ye. Yê înkar bike, dikare tine jî bike. Erk û wezîfeya vê nivîsê nîne ku dûr û dirêj guftûgo bike di van pêvajoyan de dewletên Ereb, Tirk û Fars xwediyê çi îdaya ne. Tenê tarîfa fonksiyona îdeolojî tê kirin. Wekî din pirsgirêka amûrên îdeolojiyê heye. Hînê berê bi xoceyên gerok, derwêş û seyîdan, paşê bi pirtûkan, ber bi roja me îro ve bi rojname, radyo û televîzyonan, bi mizgeft û dibistanên fermî ev îdayên îdeolojîk ku mîna rastiyê nîşan didin, her roj hezar carî dubare dikin û hewl didin rewa bikin. Eger tezek terz were kirin, yekser dibe mijara gunehkariyeke mezin û tavilê digihînin hêzên ewlekariyê û saziyên dadgeriyê. Di vê mijarê de dadgeh pir zû biryarê didin, ceza dibirin û bi awayekî dijwar bi cih tînin. Eger civakek gelek ji rûmeta xwe ya herî bingehîn xwe îfadekirinê hatibe kirin û ev çend li astengiyan hatibe qewimandin, çi hakim dibe û çi jî mehkûm be, ji wan mirov û civakan êdî çi xêr tê? Pir eşkere ye ku îdeolojiyên fermî rê li ber pirsgirêkên cidî vedikin. Hewl didin cewherê îqtidarê, şîdetê rewa bikin û bi vî awayî serwer û mafdar nîşan bidin, vê yekê jî di afirandina statuyekê de bi kar tînin. Çi hakim û çi jî mehkûm dibe, hewl dide paradîgmaya bingehîn a civakê bi nertineke yekalî serwer bike û bi vî awayî têgihîştina li rastiyê û helwestên têkûz asteng bike. Piştgirî û aştiyeke muhtemel a civakî ji cewherê wê dûr dixînin û pûç dikin. Berovacî ji bo îdayên dijber her keylî karibin derkevin holê sedemên cidî amade dikin. Ji bo rewşeke bi pevçûn û şîdetê pêk were dest li ba dikin. Di dîrokê de her tim îdayên îdeolojiyan ên li derveyî rastiyê ji bo şeran bahane afirandine û bi vî awayî pêşî li aştiyê girtine. Vê yekê jî bi xwe re timî rê li ber derketina îdeolojî û avahiyên nû yên dijber vekiriye û bi vî awayî civakê di nav rewşeke tengezar û bi pevçûn de dihêle. Aştiyeke rastîn a di qada îdeolojîk de bi azadiya fikrê dibe. Ewropiyan piştî şerê sedsalan ên îdeolojîk li girîngiya fikra azad hayil bûn û ew kirin weke mafekî bingehîn. Fikra azad qelsî û çewtiyên di helwestên îdeolojîk de derdixîne holê û rê vedike hînê rastir û têkûz bibin. Bi vî awayî jî afirandin û hilberandina fikrê pêk tê. Li Kurdistanê rakirina dorgirtina îdeolojîk a li rastiya Kurd, ji bo îfadeya azad serbestkirina amûrên weke pirtûk, rojname, sînema, radyo û televîzyon ne tenê pêdiviyek mafê mirovan û hewcebûna demokratîk e, ya esas divê derfet û îmkan werin afirandin ji bo civak karibe bi rastiyan bihese, karibe xwe bigihîne cîhana agahî û zanistê, Yanî divê alîkarî were kirin ku civak bibe ya agahî û zanînê. Ji bo pirsgirêk bi awayekî rastîn werin çareserkirin û aştî bi awayekî herî rasyonel pêk were, şert e civak bibe xwedî agahiyên rast. Di dinyayê de ya Ewropayê kiriye nirxa bingehîn ew e ku ev rastî hêjayî civaka xwedî dike. Li Kurdistanê û li ser rastiya Kurd heta îdeolojiyên fermî yên heyî rewşa xwe dewam bikin, wê ji derve ji bo her cure îstismarê deriyan vekirî bihêlin û wê bibin sedema rastîn a tehlûkeyê. Bûyerên li Iraqê diqewimin vê rastiyê pir baş îfade dikin. Yên qumbûra îdeolojiya fermî li pişta xwe kirine wê li ser rêya hemdemiyê timî bihulkumin. Ji lewra berova ji îdeyan, îdeolojiyên fermî yên heyî rewşeke bi cihêtîxwazî û şîdetê timî avis pêk tînin û bi vî awayî jî dibin çavkaniya rastîn a xeterê li dijî yekparebûna dewletê. Ji ber vê yekê dîrok gelek civak, dewlet û welatan nas dike ku bi van sedeman ketine şerên kor, parçe bûne û mezin têk çûne. Em wexta hinekî din bi awayekî berçav li şêweyê pêkhatina îdeolojiya fermî ya li ser Kurdistanê bi tesîre dinerin, Em dibînin dîndarî û netewparêzî serdest in. Li her çar parçeyên Kurdistanê îslam weke îdeolojiyeke dewletê fonksiyonel e. Her çend guftûgoyên laîsîzmê têne kirin jî li van hemû welatan îslam roleke siyasî dilîze. Divê baş were zanîn têkiliya di navbera ferd û Xwedê de Yanî di cewherê xwe de têkiliya di navbera dewlet, îqtidar û ferd de xapandin e. Hin welat, mînak Îran vê yekê eşkere dike, lê yên din vê yekê nuxumandî dimeşînin. Li Tirkiyê saziya Diyanetê ji sedhezarî zêdetir kadroyên wê hene. Belkî jî li Îranê artêşeke welê ya dîn nîne. Dibistanên Îmam Xetîb nêzî dibistanên fermî ne. Tevî qursên Quranê, enstîtû û fakulteyên îlahiyatê hejmara kadroyên wê digihîje nîv milyonê. Cîlaya laîsîzmê li ser perwerdeyê dixînin û bawer dikin ku bi vî awayî wê sekulerîzmê yanî dunyewîbûyînê pêk bînin. Lê ya rastîn dikarin bi çareseriyên sosyolojîk û wêjeyê fikra dînî li dawiyê bihêlin û dunyewîbûyînê pêş de bibin. Li van welatan pir bi awayekî xirab dîndartî û zanistî têkelî hev dû bûne. Ev têkelî di zîhnî de fikrê kilîd dike û li pêşiya ramana azad, pêşketina felsefeya wêjeya resen biafirîne dibe asteng. Ya rastîn ev welat baş nefikirîne wê bi îdeolojiya îslamê karibin çi bikin. Di hesabên rojane yê îqtidarê de weke amûrekî civak û jinê kontrol dike bi kar tînin. Lê ji ber ku nikarin paradîgmaya zanistî pêş de bibin, nikarin li xwe hayl jî bibin ku çiqas mezin wenda dikin. Tevî vê yekê zîhniyeta bi rêxistinbûyî, terîqet û partîbûyîn wexta yekser xwe bi siyasetê dikin, rewşekê diafirînin êdî derketina ji navê zehmet dibe. Dîndarbûyîn an jî nebûyîn bi serê xwe zêde xwedî mane nîne. Wekî dîndarekî pir baş dikare di civakê de roleke girîng bilîze, yekî hîç ne dîndar ê laîsîst jî dikare heman rolê bilîze. Lê ji bo vê yekê analîza sosyolojîk a dîn şert e. Divê kevneşopiya dînî ticar piçûk neyê dîtin, bêhurmetî lê neyê kirin. Maneya temsîl dike divê 100% were fêmkirin. Eger wer bibe, weke pênase û nasnameya civakê hêja ye. Eger na, wer neyê kirin, tenê bi merasîmên zuha, îbadet û duayên jiberkirî were meşandin, wê tenê di tevizandina mejî û hisan, bêtesîrkirin û pêşîgirtina zanînê de rolê bilîze. Nemaze wexta rêveberiya kêfî yanî despotîzm tund dibe, ji ber van sedeman xwe li dîn digire. Bi dîn hewl didin îrade û têgihîştina civakê bitevizînin. Bi qasî li Îranê, li Iraq, Sûriye û Tirkiyeyê jî dîn li ser vî hîmî pir tê bikaranîn. Di polîtîka dîn a Ataturk de naverokeke sosyolojîk heye. Tercîha wî li aliyê zîhniyeta zanistî eşkere ye. Mirov nikare têkoşîna wî ya zîhniyetê ji nedîtî ve were. Lê ji ber ku pir bi kûrahî şîroveya kevneşopiya dînî nekarîne bikin, bi felsefeyê nekarîne dîn li dawiyê bihêlin û ji ber ku bi rêxistina diyanetê xwestine kontrol bikin, li gorî demek dirêj encamên bi xêr û kêr derneketine holê. Laîsîzmeke mîna Ewropayê nekarîne pêk bînin. dema piştî Atatürk ji ber ku paradîgmaya dînî bi armancên polîtîk tê bikaranîn rê li ber rewşên hînê dejenere vedike û destketiyên komarê yên di vî warî de jî têra xwe dimehînin. Di demên îqtidara partiya DP û AP de siyasîkirina dîn eşkere hatiye kirin. Di darbeyên leşkerî yên dozdê Adarê û dozdê Îlonê de bi navê senteza Tirk-Îslamê rengê îdeolojiya fermî danê. Ya rastîn, Tirkiya piştî salên 1980 mîna ketibe ser rêya Îranbûyînê. Herî dawî bi îqtidara AKP'ê îdeolojiya Îslamê bi awayekî fermî bûye îqtidar. Berovajî texmînan îqtidara Îslama siyasî tercîhek nîne di encama polîtîkeya dîna dewletê de ku demeke dirêj e dimeşîne bûye. Hem jî ev yek bi şîroveya mezhebekî herî muhafazekar ê Îslamê bi rêya ekola Sunnî-Neqşîbendî hatiye kirin. Nakokiya wê bi Îslama Îranê re di cewher de nîne bi şekl e. Mezhebê Şîa yê aliyê wê yê civakî li pêş e û şîroveya Sunnî-Neqşîbendî ya aliyê wê yê dewletparêz û muhafazekar li pêş e, di nav xwe li hevrakişandinê de ne. Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê bi teoriya xwe ya kembera kesk li dijî komûnîzmê tevgera Îslamê meşand. Di roja me ya îro de jî dixwaze vê tevgera xwe li dijî Îslama qaş û radîkal bi navê Îslama nermik dewam bike. Dixwaze vê pêvajoya xwe di ser Tirkiyê re biceribîne, nexasim bi pêşengiya Fethullah Gulen li herêmê û li gelemperiya cîhanê bi projeyeke mezin a reformkirina Îslamê pêk bîne. Di analîza dawî de derket holê ku îdeolojiya Îslamî di warê civakî û siyasî de ji ber ku civakê ji vekirîbûnê dûr dixîne, xwedî roleke neyînî ye. Nikare bibe şîroveya rastîn a kevneşopiya civakî yan jî ji vê yekê dûr e. Belê, we parêznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.